بریانها هفت کشیک هبود سیاست ترکیه دا تایبت یا اک پارتی دا کودگود کو د دمن دهاتی دا امی هول دین سیاست صفر کشه صفر پرزگریک د نافخول دروی ترکیه دا جبه بکن نها بسپور و شروکارین سیاسی دیبیشن ترکیه هولا وی اکی دادن یعنی حکومت اک پارتی هولا وی اکی دادن کو صفر پرزگریک د نافخو و دروی ترکیه دا دست وی بکتن هولا بهسکنا پیوندین خود گل ولاتین جیران دادن در عراق دست بکیریه و حول هنکو پیوندین خود گل سوریه جیجاره کردن باش بکتن درباره و مجاری هاتنا حاکان فیدان جبو بغداد و هر وها جبو هرما کردستان و انجام دانا جوینا لسر آستن بلند و گلک مشارین گرینگ دوستین گرینگ دنابرا هر دو آلیان دانوستانده لسر تین گرین من میوانه که برای بلگای دومان برپرس دیسک عراقی لنابند استراتیجی یا روش حالاتا ناوین اورسام ترکیه لأنقره دید مدابیتن برس بنگام تو بخیراتی جبو کردستان 24 دست بکی بزن بم وخاندنا و نرخاندنا و لسر هاتنا حاکان فیدان جبو بغدای و هولیری چیه؟ Türkiye ve Irak iki sınır komşu ülkesi. Türkiye, Irak ev sinoren hene peyvendin wan netene be sinoren ciranti ve peyvendine deman demede kültürü civaki serbazi u dirokine hevbeşin wuha hene car carna ev peyvendi bune hevkari carna ji bune gefli ser hev نهاجی هن پرسگرک دنابر آلیانده هنه هن پرسگرکن بردوام هنه یک جوانا باکور عراق هبونا پکه د شر پکه سالانه بردوام اپراسیون دروی سینور هنه جبو و ترکیه هن تشتانج عراق دخوازه ده همان دمیده دنابر ترکیه و عراق دا پیوندین بازرگانی جهنه سال 2022 20 میلیارد دلار بازرگانی هاتیه کرم نهاجی دنیوا ساله دا ترکیه نزدیک 7 میلیارد دلار هنارده هیا جبر ویجی پیوندین گرینگ دنابر هر دو ولاتان ده هنه هر وها بندوارین عراقی جی ترکیه هنه تایبت دمن داویده کریزا آوه هیا لعراقی دوار مجار آوه ده تایبت روبارن آوا دیجله و فرات هنک دانوساندن بردوامن لسر وانجی او سه چار مهن داوی خطا پترول یا کرکوکو جیهان راوستیای مها آدار دادگاه ناو دولتی او هناردنا پترول راوستاند بو سزادا بو ترکیه لسر ویجی ev henarda kirne petrolê hatibû rawestandin ev mijar dêwerin gotûbêj kirin hem serdana Baxda hem jî serdana Hewlêrê ez bêjim dê bijarên sereke baş berez duman derbarê pirsa wizê ya neft û gazê di navbera Tirkiye û Iraqê û Herêma Kurdistanê da te jî amaje pêkir kulmeha adarê nefta Herêma Kurdistanê hatiye ragirtin Tirkiye pêwîst e çawa xwe nizîkî vê mijarê biketin çawa hewl bidetin ku vê mijarê yani çareser biketun cara kadın nef beşandın bu veki xo eğer diberjawandiya Herêma Kurdistan û Iraqê da bî tu hinde diberjawandiya Tirkiye da jiye Açıkçası Türkiye ya rastî di navbera peyvendên Hewlêr û Baxdadê giring dibîne eva yek parçeya axa Iraqê û parastina serweriya wan e dixwaze hemû alî pêş bikevin Tirkiye niha dixwaze ji ber vê hemahengiya navbera Hewlêr û Baxdayê pir giring dibîne ev jî دواره فروتنا پترول دبه دواره وگوستنا انرژی دبه ev girin gej berku ev hemû ser Tirkiye re derbas bin bo Avrupayê li Iraqê niha du xetin sereke li Iraqê hene yek li Basra yek jî ser Tirkiye re derbas dibe
beri daxuya Mehmet Sudani dixwaze petrola ku li ser Tirkiye derbas dibe dixwaze kêm bike çünkü li ser wê jî hinek ziyan dike wiha gotibû Şahan Abdullah wa gotibû niha rewşa em dibînin ev ziyan dide Tirkiye û Herêma Kurdistanê jî ji bo çareseriya vê dibe her sê alî bicivin û pirsgirêkê çareser bikin. Serî da jî Bagdad û Hewlêr pirsgirêkên xwe çareser bikin. Tirkiye ji firotina petrolê qazencekî pir mezin nabîne tenê baca guhestinê dibîne ya giring ev e ku Hewlêr û Bagdad çareserek çawa bibîne eger çareserek rastaqînî bibîne dê Tirkiye jî piştevanî bike. Baş berê ziman eger zimanekî sadetir bi axivîn behsa mijarê bike derbarê babetê ewlehî babetê avê babetê bazirganiye ew mijarê dikê neft û gazê ya samanên süruştî di navbera Hewlêr û Tirkiye û Bexdayê da Tirkiye dixwazîtin çi bidete Bexda û Herêma Kurdistanê û dixwazî çi ji wan werbigirîtin? Açıkçası bu ilişkiler tek taraflı ilişkiler değil. Ev peywendî ne yekalîne. Tu devletek peywendiyên xwe yekalî nameşîne. Bi dibercendê her du aliyan da dide meşandin. Hem Türkiye hem Iraq dê bercewendiyên xwe hebû destkeftên xwe hebin. Taybet Iraq ji bo xwe bigîne hemû cîhanê taybet bo Ewropayê Tirkiye rolekê giring dilîze taybet diwarê enerjiyê de divê Iraq bikaribe xwe bigîne rojavayê ji ber krîza Rusya û Ukrayna jî divê de rolek dilîze her wiha di demên dawî de di nava Tirkiye û Iraqê de jî Iraqê de proje geşedanê rêya geşedanê jî heye eva jî tiştekî giring e ev di demekî Kurta cibîcî nabe ev proje lê di demekî dirêj de ev proje dema em lê binirin di navbera Tirkiye û Iraqê de taybet wek berê jî min got peywendiyên Hewlêr û Bexda giringin lê hem li rojhilata nawerast li welatên kendavê de ew bandorekî mezin li navçeyê bike. Tirkiye dixwaze ewlekariya sînorên xwe biparêze şerê dijî PKK heye dixwaze Iraq û Hewlêr piştevaniyekî ciddî bidin. Berez duman destê te xweş bin berez duman sonucunda da Türkiye ve Irak ilişkilerinin bir nokta öteki tarafa taşınması söz konusu. Berez duman dest xweş ez barim demê te Kurd e lê egeb Kurdî bersivan bide hatina Hakan Fîdan ji bo Hewlêr û Bexdayê xwedî biryar li cem wî heye yan hatiye tenê pirs biketin û gotûbêjan biketin. Hakan Fidan'ın ziyaretini Serdana Hakan Fidan tenê wek serdanek divê em nebînin piştî wî wezîrê bazirganî jî di serdana Iraqê bike herî dawî jî di Serokkomar Erdogan jî serdana Iraqê bike ji ber vê ev serdan divê wek amadekariyek em bibînin di navbera Tirkiye û Iraqê de peywendiyên dualî ne tenê ji bo îrona ji bo demên pêşî pir giring e 2008 di navbera Tirkiye û Iraqê de 48 xalan rekeftinek hatibû imzakirin lê ew negihîştin asta pêwîst. Niha Tirkiye û Iraq dixwazin pencereyekên nû vevkin taybet serdana Sudanî ya meha Sibatê di nîşaneyên vê dabûn di demên pêş de jî dema Serokkomar serdana Iraqê bike ev peywendî dê pêşvetir biçin û em dibên bigin qonaxeke nû. Tamam berez Bilgay Duman berpirsê dîskê Iraqî li navenda stratejî ya rojhalata navîn Orsam li Enqerê gelma wî gelekî spas.